یا سەیدای دیرێژ ئادارێ تو هات نەوەک هەموو جار هێڤیامە ji te neev bû adar her sal tu dihat bi mehrevanî tev kêf û xweşî û şademanî tanî te digel xwe cejnên Newroz pêrgî te dibûn em tev bi pîroz dosta me tubû ji dewra kawa xweşiya berdilê keçan û lawa bextê me reşe ji ser heya bin ma qey tu jî bû digel me dijmin îro dilxweşin û hem jî xemgîn em tev rûgeşin lê dil binalîn em dev likenin û omîdewar-in lê çavên me hêstiran dibarin îro li me bûye cejn û sersal lê derdekî pir giran xweda pal rojek xweyî xweş nedîn me Kurda êşa me giran e tev ji derdan ava belekê berfê û sîpan qet nakujî agirê dil û can bayê serhed û zozanê banî hênik nake dil bi zendeganî xweşiya hêlekan û mûşûwanê qet nabe ji dil vê êş û janê roja me li welêt nû hat delava hîva me li xerbê çûye ava berzanî ji vê cîhanê bar kir omîda me pêk ve tar û mar kir sed heyf û mixabin şahê Kurda va rojên di teng te ji dev me berda ey bavê feqîr û dîl û jara te em hiştine bê xwe dîlwara kes nîne serok cihê te bigirî dîroka cîhan li ser te digirî peykar û xebata pêncî sala meydana welat te hiştî vala meydan xaliye îro ji mêran torîk û çeqel li warê şêran ey balefira hejar û xemgîn tu li bala dikî hewar û qêrîn tu bi xomxom û nalîn û fîxanî perwazan didî li jora banî xwemîna te ya xemê dilê min nalîna te ya derd û kulê min tu bi gazîye geh li jor û li jêr gaziya siba ti car nebixêre tu bi lez û bi bez ji Ewropa tê tenha koberê te li Rojhilatê qonaxa te dûr e çole ew e qat warê te ye bajarê Mehabat hêdî bilive bi nermî xweşdîn siwarê xweyê hêja tu me êşîn siwarê te ye Mistefayê Berzan pêşwayê bilind bi nav û nîşan pir hatî bi xêr ey şahê Berzan îro li Mehabat bûye mêvan mêvanekî pir qenc û ezîzî rêzanekî hêja û temyîzî tu ji mêj ve gelo ji refê xwe biribû millet û welat bêriya te kiribû ey dilca turab bi cengebazî tu li Kurdan bikî qêrîn û gazî Kurdên di Iraq û Tirkî û Îran Kurdên got li Sûrî û Yerîvan ji çayê Berzan heyanî torê pêk ve bicivin hemî li dorê ew deşt û çiya tu jî bibin kes daxayîs bimînin çerxê Atlas deryak çê bibî ji ademî azad ji şehrê şino heya Mehabat tabûtê ji rengê geştî aba yê gotê de ew serok û ew pa tabûtê li ser serê xwe rakin dest bidine hevû dû pişt rebakin xweş xweş bikevî ber pêlê destan heya weko bigihînin goristan tîrêj got li ber serê wî rûnê hêstiran tu bibarîn ji xwînê bêje ey serok û şahê rêber derkev tu ji tabûta dilawer ey şêrê welat pilingê Berzan şevgerê çiya û deşt û zozan îro ne ew çaxa ku tu razî azadiya Kurdistan bixwazî çargoşê welat hemî neyarin pêşmergê te va hemî li karin dîsa wek berê dijîn li meydan çavnêrê te ne bi emr û ferman deng nayê ji te bi kêf û şadî îro çima bersiva min nadî qey rast e gelo te ji cem me bar kir mirina mal xerab
تجمە جودا کرد جانێتە دەما ji تەن جودا بوو پەروازە لە نێک ئێرشێ خۆدا بوو چەرخا فەلەکێش ڕەنگێ شوورە ڕێچا مرنێ دبن دوبورە کەروانێ مرنێنە ئەم li pey hev pêk ve li serin menîne ji rev Kurdistan seraser bûye lêşîn yekmal bêfîgan nemaye û nalîn Kurd wa hemî derketin ji malan qêrîn ket biçûk û pîr û kalan بۆ قیر و هەوار li jêr û hem jor xortên dibe dew keçên gulî sor hêstir bixwe wek tavê di buharê ji çavên belek xweş têne xwarê wek tavên meha adar û nîsan derya rijiya ji ewra dîsan sorgul hemî çilmisîn di bagan bertev weşiyan ji guliyên şaxan şîna te çiqas bikim ji ezber قەت نابی خەلاس بخام و دەفتەر لێ کورد تو دزانی ئەو چ mêrin شۆپاتە توجاری ناگوهێرن ناکن ئەم ji bîr bi soz û ئیقرار ڕۆژا پێنجشەمێ یەکەم ji ئادار ساڵا گۆتو چوو 1970 هەم هەفتێ û neh مەقامێ سەرمەد سەیدا hûn bişon dereng û zûkan ji ava hêstirên keçan û bûkan صابونك ببهن ji şehrê Amed qerqer ji welatê Mûş û Serhed cawê kefenê wî şapik û şal şaşa serserî koloz û desmal şilfa xincerê mekin ji kalan dîsa bidne kêlekê ji dil û ji can darbeste ji dehla çayê berzan pêwend û werîs ji porê qîzan bergorek fireh ne teng û koncal kêla berserî ji çayê şingal hêdî û bi semt dahêjne gorê baqê sorgulan hûn bidne dorê ey gora cihê egîd û merdan wey war û cihê xeman û derdan gorê şîn keve wekî buharê gorê bibe wek baxê zinarê gorê bibe tev mêrg û çîmen gorê bibe tev kulîlk û sîmen gorê bibe tev ruhnî û pertew lê reş nebî qet nebî tu lê şew mespartiye te serokê berzan parêz bike wî ji tebayê çolan hem ber qirş û qalê rûyê sierda rehmet li wê gora te be seyda Yezdan tu bi navê Mistefakî berzanî bi rehmeta xweşakî Ridwan tu bikî heval û rêber dabên pêşiyê ferîştê û per xazin bikî hem demê teniştê tu li ber vekî dergehê bihiştê tîrêştimî hêstira bibarîn xweş bikirî li ser bi ax û nalîn